Kêfa min gelekî tê bi rastî. He gelekê. Em ê na biçin. Temaşevanên hêja êvar baş, dem baş li Zaxo me li pişt min pira delal e. Di nava van camêran da me, di nava van keç û kurên hêja da me ji Qamişlo hatine. Ji Qamişlo hatine ji bo ku beşdarî festîvala cil û bergên Kurdî bibin. Koma Xelat e. Koma Xelat komeke gelekî kevn e. Em ê behsa wê komê bikin lê min hez kir îro ji vê derê bi awayekî zindî dîbeytekê ji we re pêşkêş bikim. Di vê dîbeytê de em ê li ser gelek mijarên girîng biaxivin. Nekevin ha, hayê we ji we hebe. Nekevin. Piştre nebêjin em çûne Zaxo û Dilbixwîn programa xwe de qezayek me çêkir û em ê li vir gelek mijaran gotûbêj bikin. Me Me xwest em dûrî Qerebelixê kevin bi rastî ji bo ku em bikaribin dengê hev bibîsin. Li pişt min li wê derê festîval wê bi rê ve biçe. Hûn pira delalê dibînin, çemê Xabûr jî dibînin. Li vir em ê çi gotûbêj bikin temaşevanên hêja? Li vê derê em ê gelek mijarên girîng gotûbêj bikin. Em ê mijarên li ser çanda Kurdî, li ser zimanê Kurdî, li ser folklora Kurdî gotûbêj bikin. Ne tenê em behsa Folklorê dikin, em behsa gelek mijarên din jî dikin bêguman. Ji xeynî van vê koma ku ji Qamişlo hatiye li vê derê mîvanên min hene pisporên babet û mijarên xwe ne. Ez ê li gel wan jî gelek mijarên girîng gotûbêj bikim. Kî ne? Konê Reş e, nivîskarekî naskirî ye, Salihê Heydo ye, mamosta Salihê Heydo ye, keça Kurd e. Ji Rojavayê Kurdistanê hatine vê derê hatine Qamişlo min nexwest wan bi tenê bihêlim bi rastî min xwest werim wan bibînim bi wan re biaxifim mijarên gelekî girîng em ê gotûbêj bikin. Hûn bi xêr hatin serçavê min hûn hatin. Mamosta Salihê Heydo cara yekemîn dibînim keça Kurd cara yekemîn dibînim. Ez ji we re vê bêjim yanî ez bi xwe îtîraf dikim bi rastî ez Bi berhemên wan fêrî kurdî bûm. Aşkere dibêjim ez. Bi berhemên Salihê Heydo, bi nivîsên Konê Reş fêrî vê vî zimanê ku ez wara diaxifim fêrî nivîsandin û xwendina kurdî bûm. Ê hûn çawa ne, hûn baş in? Hûn kî kî ev berî her tiştî, berî her tiştî ez dixwazim keçikek were vê derê Ku neqiş hebe neqiş. Ev neqişana çi ne? Ka tu were. Navê te çi ye? Îlam. Îlam tu ji ku derê hatiye? Ji Qamişlo hatime. Wey tu ser çavê me hatî. Îlam ev çi ye? Ev neqiş e. Ya kurdî ye. We we bi xwe çêkiriye? A. Aha. Hûn çend kes hatin? Em 14 kes hatin. 14 kes ji Qamişlo hatin. A. Koma xelat in. A. Aha. Hûn mirovên hev in yan tenê? Em ne mirovê hev in bes em hemû xwe û birayan. Komekê de ne? A. Komekê de kar dikin. Tu çend sal in folklorê dilîzî? Ev 5 sal. 5 sal? A. Baş zanî? A. Walla? Eyo. Kî we perwerde dike? Yani xalêm Celala, ayem Besam, xalêm Hemada. Aha, aha, aha. Baş e. Kî wekî din heye bisekine. Keçikeke din ez bigirim. Were vê derê ev tac ev e ev e şaciwan e. Tac daye serê xwe, navê te çi ye? Sîdra. Sîdra. Sîdra tu ji Qamişlo hatî? A ji Qamişlo me. Çend roj in virî? Ev diro, ev roja siya ye. Aha. Aha. Roja sisiyan e. Carekê tê yî Zaxo? Ev ewel carem tê. Ewel care yanî cara yekemîn e tên Zaxo. Hûn hemû cara yekem têne Zaxo. Walla hemû cara yekemîn e têne Zaxo. Xweş bû? Zaxo xweş bû. Dilê we ye? A ev camêra navê te bi xêr? Bavê Sozdar sê car in tê Qamişlo lê yên din hûn hemû car yekemîn têne xweş. Têne têne Zaxo ji Qamişlo hatine Zaxo. Çawa bû Zaxo? Xwedê gelkî xweş bû me teweqa nedikir wilo ev ecwa û va tiştan bibînin. Fe gelkî xweş bû gelek spasiya îdara vê fîstevalê dikim li vê mehrecanê û yanî me her çar parçê Kurdistanê me gihande hev. Fe gelek spasiya we dikim û gelek gelek hêja ye wela û Gelek xweş e. Pişt me pira delal hebe, çem hebe, çiqas xweş e, nivîskar hebin, hûn hebin, bi va cil û bergên Kurdî. Sîdra ne? Sîdra. Wekî din kî dixwaze biaxife ez dixwazim hûn biaxifin. Ji ber ku ez hez dikim hûn zû hûn ê biçin li wê derê. Hûn dixwazin tiştekî bilîzin ji me re berî ku em biçin cem mîvanên xwe yên din. Hûn hazir in? Ev ev camêrê dî ev. Rêberê dîlanê ew e, muderrib e, rahêner. Na ez ez mişrifê komê me. Mişrifê berpirsê komê. Berpirsê me komê me. Ev ev koma kengî hatiye avakirin koma Xelat? 1978. Hinekî nêzik bike. 1978 hatiye avakirin. 1978. Maşallah 1978. Ne kêm aha tarîxek e. Tarîxek e. Aha. Çend kes in koma Xelat? Koma Xelat sê beşa ye. Beşê beşê muzîkê, beşê dîlanê, beşê huner mesreh. Aha. Hûn strana jî dibêjin? Strana jî dibêjin. Aha. Hemû çend kes in koma Xelat li ser hev? Di wextekî de em gihana 83 kes e. O gelek e. Di wextekî de em gihana 83 kes e. Niha hino hino xort û keçê me Çi xweş e keç keç û kurd Keç û xort anîne cem hev û û hemû bi hev re dîlanê digerînin. Hûn bi xwe dîlanan çê dikin yan hûn tînin? Em tênin ji derveyê Qamişlo, mesela Kobanê, ji Efrînê, ji Dêrika Hemko. Kobanê ji têde hebe ji bo xelkê me Kobanê Ji dor ji Dêrika Hemko. Baş e. Hûn dikarin cihê me ne zêde fereh ji ber ku em bi rastî dûrî cihê qerebelix ketin. Me xwest Yani ji bo ku em bikaribin dengê hev bibîstin. Eger em lor banem kesî dengê kesî nedibîst. Hûn cih ji bo we baş e hûn vê derê tiştekî ji me re pêşkêş bikin, skêçekê pêşkêş bikin, ne dirêj. Na inşallah. Dikarin? İnşallah. Ne ez biçim vir. Ha fikir bike. Aha. Müzik hazır e. Tamam. Baş e. Binêrin hûn ev ve cihê we. Hûn vê derê dikarin Hûn dikarin werin dikarin werin vê derê. Hûn dikarin werin vir. Kêfa xwe. We çawa hez kir. Muzîk jî hazir e. Tamam. Kengî dest pê kir îcî Gelekî spas, zor zor spas. Hûn her hebin. Me hez kir programa xwe bi vê dîlana we, bi vê. Vê berhema we pêşkêş bikin. Gelekî spas. Programa we jî heye li wê derê li ser stêcê. Em ê temaşe bikin, serkeftî bin. Kesek dixwaze tiştekî bêje bi kurtî. Xweş bû? Çawa? Got me xilas kir, tu jî were me tevde dîlanê kirin. Çê dibê? Ez nizanim valla. Çê dibê lê bira ez nizanim. Min dîlan negirtiye bi rastî ez nizanim. Lê ez hez dikim temaşe bikim. We xweş lîst, gelekî baş bû. Bi kurtî zehmet nebe ji ber ku hûn ê biçin programê. Em di serî de gelek spasiya Rodaw, karmendê Rodaw dikin û bi taybetî bi navê Koma Xelatiya Filiklor û Hunera Kurdî mamostayê hêja Mamosta Dilbixwîn Dara. Em bejna xwe jê re ditewînin ji ber ku her malekê ji malê me Mamosta Dilbixwîn Xeberê didê me di Rojavayê de em li ser zimanî xebera dibîzin. Wek hûn dizanin Koma Xelat hatiye avakirin di sala 1978 de ji bo jiyankirin û pêşxistina filiklorê kurdî li seranserî her çar parçeyê Kurdistanê. Em em guh didine kultur û hunera kurdî ji ber ku hunera kurdî û kulturê wê nasnema miletê kurd e. Wek îro hûn dizanin Ava Zaxokê, Çiyayê Zaxokê, Vistevala Siyemîn ya Cirk û Berga. Em îro amade ne li vê dê bi rastî hêzek, moralek pir zêde em dibînin di vê rojê de. Em gelekî spasiya vistevalê dikin û dawa we ku ji me re em amade bûn li vê vistevalê û gelek spas ji bo we tevan. Gelekî spas. Te her hebî. Zor zor spas. Sax bin. Mala we ava. Ku hûn hatin bûne mîvanê me vegeriyan Qamişlo ji min re silav bikin. Ji xelkê Qamişlo em hez dikim bi rastî. Rojekê em ê li wê derê hev bibînin. Xêr biçin. Serçavê min. Serçavê min. Hûn here bin. Here bin. Destê we sax be. Belê temaşevanên hêja min hez kir bi vî awayî. Yanî li vê derê festîvala cil û bergan, festîvala kulturî bi rê ve diçe. Xweş bû ku komeke ji Qamişlo hatiye em vê dîbeytê bi skêçeke wan vekin. Mamoste Salih.